Jaliye dezgeya heyvasor ve li bajarê Amedê di rojê de sê cureyên xwarin tên amadekirin. Ev xwarin bi taybet ji bo malbatên xêzan tên belavkirin. Dezgeya heyvasor sala 2022 kiriye sala alîkariyê. Li bajarê Amedê bi piştgiriya xêrxwazan dezgeya binavê heyvasor di heyva Remizanê de di rojê de ji bo 2305 kesan re xwarin belav dike. Aşpeşên dezgeya heyvasor li navenda xwarinê de di nava beroşên mezin de her roj sê cure xwarin çê dikin û li malbatên feqîr û li kesên ixtiyaran belav dikin. Serokê dezgeya heyvasor amaje pê dike ku armanc dikin ku xwarinê germ bila bikeve her malê û hejmara belavkirinê jî li kesan zêde bikin. Serokê me heyvasor Genel Başkaniyê me Genel Başkanê me Doktor Kerem Kınık îsal sala alîkariye îlan kir. Em jî dixwazin ku zengînê me destê xwe bavîjine feqîrê me ji ware bibine yardımcı, ji ware bibine alîkarî, destek bibin ji ware. Hêviya me ji Xwedê ji bûna riza Xwedê em vê çabayî sarf etmiş dikin. Xwarinên ku hem ji bo rojiyê hem jî ji bo rojên asayî di beroşan de tên amadekirin bi tasên seferî digî ji berdestê kesên belengazan. Xebetkarên dezgehê ji 8 navendan yek bi yek deryan dixin û tasên seferî didin malbatan. Heman demî de li navçeya Navsûra Amedê de jî li welatiyan yek bi yek tê belavkirin. Ji roja Remezanê a pêş 10,100 xwarin em hazir dikin ji bo iftariyê. 8 ciyê me ku em belakin me belirlemiş kiriye. Diheb nexweşxaneyê me Dicle Üniversitesi û Eğitim Araştırma 6 cî belakirinê jî nav bajêr me belirlemiş kiriye. Ku pîrê me, kalê me em ji ware êku nexweş, engellî, em ji ware di sefer tasiya de xwarinê wa dibine mala wa. Her roj cureyê xwarinê tê guhertin. Welatiyên ixtiyar ber vê fitarê an jî ber vê xwarina şîvê dikevin rêzê û firaxên xwe tije xwarin dikin û diçin malên xwe. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.